Belê temaşevan hêja niha me biçin Brîtanya li gel Zara Salih endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê. Belê mamoste Zara dema te baş be. Dem baş. Mamoste Zara îro kes nenenas hewl dan ku ofîsa we li Qamişlo bişewitînin. Hûn kê tometbar dikin vê yekê? Belê helbet ev bi xwe karekî qirêj e dikeve bin xala terorê de ku îro li Rojavayê Kurdistanê pêk tê. Weke em tev dizanin di warê êsayî de eger em kesekî tewanbar bikin wê ev berpirsiyariya PYD'ê bê wesayîşê bên ku îro ew xwe dibînin rêveberiya wê deverê ev dibe dibe kar û erkê wan. Lê weke ku em di warê siyasî de û rastiyê de em bêjin Ev bûyera ha ku çêbû ne cara pêşî ye ku çê dibe. Gelek bîro yê Partiya Yekîtî û xeyrî partiyên Kurdî hatine girtin û şewitandin. Gelek kes hatine girtin û revandin û îşkencekirin. Ev bi xwe ev karên ha rêbazeke ku îro PYD'ê pêk têne ji demeke dûvdirêj ve di baweriya min de yanî ev tiştê ha ku pêk tên. Nameyeke ji PYD'ê ku îro qutbirîneke di navbera xwe û birayê xwe weke ya encûmenê yan hemû hêzên siyasî de dike yanî di baweriya min de ev em dibê ba berpirsiyariya PYD'ê ku îro van karê han dike û hişkere dibêje jî yanî ew na gava ku mekteba digirê tê dibêje dibê ev em nahêlin ji ber ku hûn ruxsetê ji cem me nabin. Di baweriya min de yanî ev karê ha karekî ti carî xizmeta biratiya kurdî nake. Eger em dev ji partîtiyê jî berdin ev weke kurd, weke netewe ev karên han kurda bêhtir teror dikin, bêhtir kurda dûrî hev dixin, dixine bin metirsiyê de yanî PYD bere ti carî nefikire ku va karên ha wê sulta xwe xurt bike. Helbet ev tiştê ha ewlo difikire lê di baweriya min de ev tişta ha Bêhtir wê dûrî Kurda dixê, bêhtir wê dûrî wê erkê Kurdayetiyê ku îro Kurd di vê metirsiyê ha de ne ku do bû komkujiyeke mezin bi destê DAIŞ pêk hat, nameke mezin bû ji bo Kurda teva ê ku Kurd kuştin ne ku Belê mamoste Zara. Kurd hatine kuştin û xeyrî Kurda. Belê mamoste Zara ji bilî şewitandina ofîsan ji bilî hewla şewitandina ofîsan Doh jî teqînek bi hêz li bajarê Hesekê rû da. Gelo li gorî nerîna we kî berpirs e di ber vê teqînê de û hûn çawa li vê teqînê dinerin? Yanî çawa DAIŞ dikare derbasî taxên Kurdan bibin û teqînan pêk bînin? Belê ew bi xwe yanî rewşa ewlekariyê li Rojavayê Kurdistanê ne gelkî dirust e ji ber ku ne cara yekê ye ku DAIŞ vê komkujiyê dike û derbasî nav xelkên sivîl dibe yanî. Di baweriya min de ev jî nameyeke xurt e ji dijminê Kurdan ku îro zêdeyî bûyerekê ji vê komkujiyekê çêbûye ku PYD'ê xwe dibîne berpirsyar di hemû devera de gereke li lêvegerekê çêbike di vê derberê de ev ev xalên han ê ewlekariyê ku ku ê weke DAIŞ derbasî deverên mezin dibin deverê hişkere weke ferna cihê nan yan deverên nav xelkê sivîl gereke ev Tişta pêwîst e ku tune bê. Lê di vir de dîsa em vegerine vê pirseha ku îro PYD gava ku xwe dibîne tenê partiyeke tenê ku karê ewlekariyê bike û berpirsyariyê di Rojavayê Kurdistanê de bike û xeyrî dever divê vegerê ku ew tena xwe vî tişî nikarê bike yanî divê bi dehê emzeya emzeya bi encûmenê re tewqî kiriye lê Di warê praktîkê de tiştekî bi kar nayên yanî di baweriya min de ev ev tişta ha ne karekî partîtî ye yanî bêhte îro gava xelkên sivîl têne kuştin ev kesê sivîl kesê bêguneh in ne ne endamê partiya ne yanî gava ku PYD xwe dibîne berpirsiyareke birêveberî di wir de gereke her kesê kurd bi xwe re bike şirîk ku karibin ewlekariyê bi hev re bikin û hev berevaniyê bikin û wa dev re biparêzin ku kesên weke DAIŞ îro Metirsiyê ser her kesî dikin, bi hev re berpirsyariyê bikin ku karibin va deverê xwe biparêzin, nehêlin ku kesên wek DAIŞ terora we derbasî deverê Kurdan bê. Di baweriya min de ev jî dîsa em divegerine wê pirsa ku em îro matmayî dimênin yanî êrişek ser ku komkujî çê dibe roja dî em dibînin PYD êrişê ser bîroyê Partiyê Kurdî dike yanî ev bi xwe Yanî nakeve te aqila de yanî. Belê. Endamên encûmena girtî bimênin heta. Roja îro ne ji bo tiştekî yanî ev ne tim mana kurdayetiyê tê de nîne ev ne yanî PYD xwe tazî dike ji wa erkê kurdayetiyê yanî şerma ku îro PYD bi va karê hat rabê yanî gava kesên wek Enwer Naso ya Abdurehman Apo û hevalên wan tu wan bigire yan êrişî bîroyên bîroyên partiya bike xelkê birevênê ev ne tiştekî wê bi kurdayetiyê rîne bera kes xwe nexapênê ji PYD Ku ev karê ha wê xizmeta we bike sibe roj dem bê guhertin yanî ev ev şert û mercên ku îro ew rêveberiyê dibin wê nema bên weke berê sibe yanî îro derfeteke navdewletî heye û herêmî heye lê pirsa kurdî pirseke dû dirêj û stratîcî ye wê ev tişta ha wê ne baş û bi reş li wa vegerê eger nevegerine kurdayetî dîse jî hê derfet heye ku PYD li xwe Serê xwe li dîwaran bike û lê lê vegerekê çê bike ku ev karê ha karekî ne kurdayetî ye. Ev karekî tenayî ye, nakeve bin xizmeta tu kesî de, nakeve bin xizmeta Salih Mislim û hevalê wî de jî yanî eger li xwe vegerin yanî. Her kes vî tiştî dizane yanî. Bera Belê, gelekî spas Mamoste Zara Salih, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê ku tu ji Brîtanya li gel me bû. Gelekî spas.